Belê bînerên hêja di civîna ku NATOyê were lidarxistin de êdî ji niha û pê de pêvajoyeke bi çi awayî wê ji bo NATOyê were şopandin û li ser vê yekê jî xebateke çawa tê kirin nîqaşeke berfireh di civînên ku duh û îro de hatî lidarxistin pêk tê. Di encama van nîqaşên ku hatine lidarxistin de jî wê gelek biryar û stratejiyên nû yên NATOyê jî derbikeve. Yek ji taybetmendiya sereke ya van civîna ku hate lidarxistin piştî Rêveberiya nû ya Dewletên Yekbûyên Amerîka ku hate dewrkirin û Joe Biden bû serokê welat, rêveberiya nû ya Biden polîtîkayeke pir cudatir ji ya Donald Trump di pêvajoya NATOyê jê de diyar kirin. Wezîrê Parastinê yê Dewletên Yekbûyên Amerîka yê Lloyd Austin jî cara yekemîn weke Wezîrê Parastinê yê Amerîka beşdarî civîna NATOyê dibe û beriya ku beşdarî civîna NATOyê jî bibe bi awayeke eşkere anîbû ziman, Ew kêmaniyên ku di serdema dema Donald Trump û Wezîrê Parastinê yê wê demê de derketiye, wê ji niha û pê de pêvajoyekê hin cudatir bide meşandin û li ser vê yekê jî tevgereke zêdetir bide xuyakirin. Belê her di heman çarçoveyê de yek armanca sereke ya civîna ku NATOyê were lidarxistin, di pêkanîna reforma şêwazî sîstema NATOyê de dixwazin guhertineke sereke bidin kirin ango welatek ji niha û pê de wê bi tenê bi vetokirinê nekaribe Biryar ango armanc û plansaziyên welatên din bide tunekirin li hemberî vê yekê yek ji welatê ku herî zêde di NATOyê de ji vê biryarê ji vê reforma ku pêk were bi hêrs e dewleta Tirkiyeyê ye ji ber ku dewleta Tirk di gelek biryaran de ji ber berjewendiyên xwe hewl dida ku pêvajo li gorî wî ya bimeşe dema ku pêvajo ji derveyê û daxwaza dewleta Tirkiyeyê pêk dihat jî bi yek carê şansê xwe yê vetoyê bi kar anî û ev pêvajo jî careke din vediguheriya destpêka bûyerê. Li heman aliyeke din mijara ku sereke di civîna ku li NATOyê de tê nîqaşkirin yek ji mijara hebûna leşkerên NATOyê yên ku li Rojhilata Navîn, li Ewropa û li seranserê cîhanê ku baregehên NATOyê lê hene. Di van çarçoveyê de jî yek Efxanistan û ya din jî Iraq yek ji mijarên sereke yên ku li ser nîqaş çêdibin. Ji ber ku li Efxanistanê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê gotibû ew ê heta meha dawiya Nîsanê wê leşkerên xwe bi awayeke giştî ji Efxanistanê vekişînin, lê NATO ji vê yekê nerihet e, ango hevalbendên NATOyê jî dibêjin hîna pêvajoya wê yekê nehatiye ku NATO hêza xwe bi awayeke giştî ji Efxanistanê vekişîne, ji ber ku rewşeke pêvajoya aştiyane li Efxanistanê heye û hîna encama xwe bi awayeke sereke negirtiye. Li hemberî vê yekê wê di meha destpêka meha Gulanê de rêveberiya nû ya Amerîkayê biryara wê yekê bide gelo wê leşkerên xwe li Afxanistanê bihêle yan na ev jî di destpêka meha Gulanê de weke yek ji ezmûnên herî sereke yê li pêşiya rêveberiya Donald rêveberiya Joe Biden ya ku ji pêvajoya û biryarên Donald Trump gelek astengî û zehmetî dîtiye. Herî dawî NATO careke din teqezî li ser wê yekê dike, derketin ango veguhestina hêzên NATO ji cihekê ji bo ciheke din tenê bi biryara NATOyê pêk tê. Ev yek jî bersiva wê yekê bû ku di demên dawiyê de gelek welatan digotin ku ew ê ji bo vekişandina hêzên xwe ji welatên din biryaran derbêxin lê herî dawî Sekreterê Giştî yê NATOyê bi awayeke eşkere anî ziman derketina hêzên NATOyê ji welatekê Bi biryariya bi biryareke ku bi awayekî hevbeş ji aliyê sîh welatên ku endamên NATOyê ve wê were girtin. Ev pêvajoya NATO û reforma ku ji aliyê NATOyê ve pêk were di demên dawiyê de wê bi çi awayî be, wê bi çi şêwazî be, reform wê bi çi çiqas dengan were pejirandin lê nayê zanîn. Ya ku tê xwe tê zanîn û diyar jî ew e dewleta Tirkiyê ji reforma ku di nava NATOyê de pêk tê bi hêrs e, naxwaze ev reform pêk were. Lê gelek welatên din yên li hemberî vê yekê jî bi awayeke eşkere piştevaniya xwe ya ji bo reforma li NATOyê vedibêjin.